Hêza bêdeng, pêşbîniyên Serok Barzanî û Şerê Cîhanê yê Siyem. Bi hilweşîna Yekîtiya Sovyet û roxandina sosyalîzma reel, cîhan ket nav rewşekî kaosê. Hinekê jê re gotin pergala nû ya cîhanê, hineka jê re gotin projeya Rojhilata Navîn a mezin. Lê belê ya ku di rastiyê de tê qewimîn Şerê Cîhanê yê Siyem e. Di heyama 35 salên derbasbûyî de li ser Rojhilata Navîn şerekî pir cureyî hate meşandin. Axa Kurdistanê bi taybetî Başûrê Kurdistanê bû navenda sereke ya vî şerê 35 salan. Ji vê demê heta niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû qada şerê Îranê û Tirkiyeyê. Gelek nirxandin û rexneyên pratîkî û teknîkî hene wek Herêma Kurdistanê ev nekir, nikare vê bike. Di nav wan rexneyan de hem yên rast hem jî yên niyetxerab hene. Lê belê rastî ew e ku Kurdistan ne xwediyê aramî û azadiya welatekî Skandinavyayê bû. Di meydana şerên eşkere û veşartî de di navbera xayînan û dijminên ku xwe wek dost nîşan didin de li ser linga ma û di vê li ser linga mayînê de pêşbînî û kesayetiya Serok Barzanî rola diyarker lîst. Li Kurdistanê serokatî ne tenê siyaset kirine, lê belê hilgirtina êşa gelekî, hilgirtina barê nasnameya Kurd û Kurdistanê ye ku di dîrokê de hatiye tepisandin. Serok Mesûd Barzanî kesê herî bi rûmet û herî bêdeng û herî bandorker e li Kurdistanê. Hêza ku ji kurahiya dîrokê tê. Serok Barzanî ne tenê take kesek e, di heman demê de mîratgirê doz û baweriyekê ye. Di temenê ciwaniyê de barê tevgera Barzanî ku li dijî Osmaniyan, Îngilîzan, Îranê, Iraqê û Tirkiyeyê berxwedanî kiriye û çek bi kar aniye, hilgirt ser milê xwe. Ciwaniya wî di çiyayan de derbas bû. Jiyana bi şer ve hatî hûnandin ne tenê gen ji bav û kalan mabû, ne lêgerîn, dîplomasî, lihevkirin, berxwedan jî jê re mîrat mabûn. Ew jî hem curetekî şerkerekê hem jî berpirsyariya serokatiyekê pê bexşand. Ew mezin napeyive, lê ew mezin difikire. Ne pêşandarî dike, ew satranc dilîze. Serok Barzanî mezin napeyive, lê mezin difikire. Xitabeta wî ji peyvan wêdatir e. Wî çi carî gotinên xeyalên vala nekiriye, li ser mebdeên rastiyê tevgeriyaye. Her gavek ku ji sala 1991an heta 2030an, ji 2014an heta 2017an avêt, wek lîstina satranc a li hember qederê bû di şerê Rojhilata Navîn de. Ji wê rojê heya îro refleksên wî rîskên ku wergirtin û pêşbîniyên çareseriyê nîşan didin ku pêşerojê pir baş dixwîne. Di van heyamên dirêj de Serok Barzanî her tim prensîbên bingehîn ên tevgera Barzanî wek rêbaz esas girt. Yek, Kurdayetî û mafê xwe bi xwe bi rêvebirinê. Tevgera siyasî ya Barzanî tevgereke ku 150 sal e barê doza netewî ya Kurdistanê hilgirtiye. Tevgera Barzanî diparêze ku sînorên çêkirê nikarin aştiya mayînde li Rojhilata Navîn çêbike û rêveberiyên ku li ser bingeha nasnameyê û azadiya nasnameyan ava bûne tiştekê ku nayê paşguhkirin. Tekoşîna mafê diyarkirina çarenivîsa Kurdan û mafê xwe xwe bi rêvebirinê tê dayîn. Şêx Ebdulselam di destpêka 1900î de çû Tiflîsê û bi Qeyser Ûris re hevdîtin kir ji bo ku piştgiriyê ji bo avabûna Kurdistanê bibîne. Referandûma Serok Barzan ya 2017 jî lêger û biryarkerekî bi heman rengî bû. Du, Yekîtiya di navbera Kurdan. Tevgera Barzanî her tim xwestiye ku di navbera Kurdan de yekîtî hebe. Ji salên 1970 ve deverên ku pêşmerge bi dest xistine ji tevgerên siyasî yên parçeyên din re hatine vekirin. Bi dehan partiyên Kurdî, şoreşgerên Kurd li van deveran bi cih bûne. Serok Barzanî piştî salên 2000î di derbarê yekîtiya Kurdan de bi awayekî rasteqîn eleqedar bûye. Wî ne yekîtiyeke propagandayî, yekîtiyek bêdeng, aram û mayînde esas girt. Dema ku pêwîst bû biryarên wek şandina pêşmerge ji bo Kobanê girt û bû kesê yekem ku helwest li dijî dagirkirina Efrînê û her wiha nîşan da. Serok Barzanî alîgirê yekîtiyekê ye ku her partî di nav sînorên xwe de hereket bike, parçeyek qurbanî parçeyekê nebe, partî karên xwe yên navxweyî bi rê ve bibin û li ser xetên giştî yekîtî bê pêk anîn. Îro jî heman xetê diparêze. Sê, Berxwedana çekdarî û meşrûiyeta navnetewî. Tevgera siyasî ya Barzanî tevgereke ku çek û dîplomasî, berxwedan û lihevhatin bi hev re dimeşîne. Ji destpêka 1900î ve girîngî daye mijara meşrûiyetê. Îro jî Serok Barzanî dibîne ku di statuya qanûnî ya meşrû ya navnetewî de hevgirtina tevgerên kurdî giring e û giringiyê dide vê yekê. Ji ber vê sedemê bi temamî piştgiriyê dide pêvajoya danûstandinên Herêma Kurdistanê bi Iraqê re, Bakurê Kurdistanê bi Tirkiyeyê re û Rojava bi Sûriyeyê re. 4. Serok Barzanî di navbera îdeal û rastbîniyê de balansek serkeftî ava kiriye. Ew rastiya dewletên wek Îran, Iraq û Tirkiyeyê pir baş dizane. Dizane ku ev hêz dema fersendê bibînin dê pêşî bixwazin wî tune bikin. Lê dîsa jî ne di dijminatiyê de ne jî di dostaniyê de li hember van dewletan ji rêbaza xwe tavîz neda. Li ser van prensîbên bingehîn tevgêriya û ji sala 2004 an ve heta roja me ya îro li xalên pir bingehîn de gavên rast avêtin. Ji bo provokasyonên Iraqê yên bi rêbazên siyasî, aborî, şewitandina ofîsên PDK û şerê medyayî de neket xefkê. Li derveyî pergala Iraqê neçû, lê belê teslîmî pergala Iraqê jî nebû. Her çend Îranê li seranserî herêmê hegemonya ku bênîqaş ava kiribe jî ji hemberî hemû êrêş, zext û gefên Îranê yên ku ji bo dagirkirina Hewlêrê hatî kirin teslîm nebû. Cenabê wî dît ku rejîma Esed wê here û heta hewl neda ku peywendiyekê li gel wî deyne. Bi hişmendiya ku ji her aliyê hatiye dorpêçkirin peywendî bi Tirkiyê re meşandin. Metirsiya hewldanên hin hêzên herêmî û navnetewî yên ku dixwazin bi destê PKK û YNKê Herêma Kurdistanê bi hevçûnên navxweyî derxînin nas nekir û li dijî bi tundî sekinî. Rexmê lobiya dijî Barzanî, dijî Kurdistanê ya li Ewropa û Amerîkayê jî berê siyaseta xwe ya dewletên rojavayî neguhart. Serok Barzanî di her heyamê şerê cîhanê yê siyem de zeman wext baş xwend û helwest rast wergirt. Di sala 2024 an de bi rûxandina rejîma Esed û têkçûna hêzên ku Kurdistan dagir kirî û kirêgirtiyên wan yên navxweyî lê dîsa Serok Barzanî li meydana satrancê bi awayekî bêdeng, aram û bi îhtişamî tevdigere. Serok Barzanî ku pir kêm caran gotinên tund bikar tîne, di axaftina xwe ya li pêşangeha pirtûkan a Hewlêrê de jî îşaret bi vê kir. Serok Barzanî di çar mijarên bingehîn de hişyarî da Kurdan. Yek, pevçûn nesekînin, dê hêj kûrtir bibin. Du, tiştê ku wê serfiraziyê bîne yekîtiya Kurdan e. Sê, berpirsyariyê van pirsgirêkên heyî Iraq e. Çar, hê jî dem heye ji bo avakirina hevkirin û hevpeymaniyê. Belê, eşkere ye ku Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê dikarin di bin pêşengiya Serok Barzanî de ji şerê cîhanê yê sêyemîn bi kêmtirîn zirar û bi destkeftiyên mezin derkevin.